Bixwîne, rastî bixwîne, dîroka dewleta Tirk ji Osmaniya de heta roja îro jiyana xwe li ser qirkirina derdorê xwe dike. Yanî qirkirinekî siyasî, cînosaydekî, qirkirinekî aborî, qirkirinekî civakî tê kirin. Bakurê Rojhilatê Sûrî ji xwe ji ber ku sîstema rêveberiya xweser ya ku Bakurê Rojhilatê Sûrî ya ku tesîra xwe li Rojhilata Navîn bi giştî tê kirin. Ev sîstem ji ber ku sîstema yek sîstema a ku herî rast guncav ku pê li Rojhilata Navîn jiyanekî hevbeş bi hevdûrî jiyan bikin. Ev ji vê naxwaze ev sîstema han bê çêkirin. Ev êrîşê ser Bakurê Rojhilatê Sûrî tê kirin. Yanî armancgirtina cihê xizmetguzariyê, armancgirtina cihê kehrebê, cihê avê yê, em bêjin hedefgirtina aşê, cihê ku arvan çêdike, hedefgirtina salê dawete, yanî armancgirtina wî dixwaze binya tehtî ya ku Bakurê Rojhilatê Sûrî wê binyahanê xera bike, tune bike. Hedef jê armanca wê jî ev ji bo ku civaka Bakurê Rojhilatê Sûrî, miletê Bakurê Rojhilatê Sûrî dev ji warê xwe berde, dev ji cihê xwe berdin, tirsekê têxina wan, îrhabekê têxina wan, wan bi vî bi vî hawayî karibin ji cihê wan derxîn û tirsê têxina wan. Ev êrîşekî dewleta Tirkiyê ya va dagirker.